Şanaziyek me kişandin. Rastî girtina te wek jinek Kurd, çalakvanek Kurd, yanî warê ragihandinê kar dike ciyê yanî ciyê şermezakirinê bû li cem cîhatê ê ku yanî pêrîvan girtin. Girtina te bû wek yanî becak suhufî, îlamî di hemû wesailê tewasul îctîmaî de yanî çiya jî yanî wesatkî ê ku wek Kurd difikirin didîtin ev ciyê şermezakirinê ye. Ji ber nebûye adet li cem me jin bên girtin yanî em car di dibêjin yanî wek berî du ya car em li vir bûn baş yanî em axivîn û xelkê Amûdê gişt yanî li cem me bûn me guhdarî kirin. Mewqifê me wek encûman yanî zelal in yanî em dibên ev serê 10 salayî ew bûne desthilat di vê deverê de.